Ge ew aqil negirin û daxwazê van xorta û van kesê idrab kirine bi cî neynin, bêguman wek dibê programek li cem Encûmena Niştimanî Kurdî heye, piştî wê îca wê ro bi ro wê kar bêtir tes'îd bike. Em naxwazin di warê yanî herin hala muwacehê. Ev karê aştiyan em dibînin bêtir wê tesîra wan hebe. Ge fêde nekir wê çaxê ekîd wê tiştî din jî li cem encûmanê hebin û gelek proje metruh in di kar de û karê me tev dijî wê karê aştiyane bi dijî van kiryarê wan. Ew kiryarê wan dixwazin encûmanê tune bikin, dixwazin lawaz bikin lê encûman xurt e bi cemhûrê xwe, bi miletê xwe. Tifing û zordarî û îtîqalat Ew ê we bigihêne mafê we. Mafê me yekîtiya me ye û divê ev hevalê me nêzîk werine berdan. Ji bo bira bira bigirê ti civaka û ti derî çê nebûa. Bi rastî cihê şermezariyê ye. Em weke yekîtiyê em jî tedamunê bi we re dikin û em jî çi ji me tê xwestin em li ber we ne. Ala rengî bo te deynim ger ser bi derdim.